هەڤالên هێژە guhdarên delal em li we vedgerin bi xeleka me heftemîn dibin slogana zimanê me hebûna me yê bi piştgiriya we em xurt dibin û bi ser dikevin. Çîroka me îro dibin serenavê tenê bedena mirovan maye nehatiye xwarin ka em bi hev re li naveroka vê çîrokê guhdar bikin. Tenê bedena mirovan maye nehatiye xwarin. Xortek hebû, temenê wî 20 salî bû, di zanîngehê de dixwend. Rojekê ew ê biçe zanîngeha xwe, li bêrîka xwe meyze kir, tenê 5 kaxet di bêrîka wî de mabûn. Gelek tişt jê dihat xwestin. Ew 5 kaxet bûye 2 heyv wan diparêze, ji bo rojên giran ta ku hewcetdarî kesî nebe û kêm nekeve. Gava ew xort hat malê, nexweşî lê xuya kir, pir ber xwe da got neçeba bijîşk ta ku fedîkar nebe, ji ber ku pereyên wî têrê nedikir. Lê mixabin, nima karî bû temam bike, ji ber ku her diçû êş dijwartir dibû. Rêya xwe girt berê xwe da bijîşk, ew bijîşkê bêbav ji 5 kaxetan kaxetek pê re hişt. Ev xort rêya xwe girt û meşiya, ji bo ku here malê. Di wê rêya dirêj de di destekî wî de lê navên derman meyze dikir û di destê din de li yek kaxeta xwe gopêra mayî dînerî û çavên wî dijê hêstir dibûn û vedigeriya. Li ser vî halîma ta ku gihişt malê. Hinekî ew xort bêhna xwe vekir û hizirî, ta ku çareyekê ji vê rewşa xwe re bibîne. Piştî bêhnekê ji hizirandinê got, divê ez kar bikim, ta ku ez ji vê rewşê derkevim. Dîsa bi wê rewşa xerab rêya xwe girt û çû li karekî bigere. Derbasî gelek cihan bû weke xwaringeh, parastina li ber deriyekî û gelek cihên din. Lê mixabin, her kesî jê re digot tu xwendekarî, tu bi me re nameşe. Dewama me ji sibehê ta êvarî ye. Ew xort pir melûl bû, xemgîn ket, ti çare li hember wî nema û bêçare ma. Ev xort dilişkestî destê xwe da ber rûyê xwe, mejiyekî jê re dibêje dev ji xwendinê biqere û mejiyekî din jê re dibêje xwendin di her demê de nayê û bi dest nakeve. Lê malbata wî jî nikarîbû alîkariya wî bikira. Demeke dirêj li ser vî halîma yek kaxet di bêrîka wî de mabû, ev hal pê re dirêj da xwar û mijûl bû bi 2 hiziran, an kar an jî xwendin û me jî tevlihev dibû. Gelek caran hevalî wî jê pirs dikir, çi bi serê te hatiye hevalê min? Ev bûye demek tu nema wekî berê bi me re têkildar e. Tu bi çi mijûl bûye? Hevalî wî li xwe vedigerand û got, ha tu evîndar bûyî hehehe. Ew xort her dem dûriyê wan de dikeniya û bersiv nedida. Careke din heger xort xemgîn bidîna, digotinê, ha evîna te jî dev te qeriya ye. Weke her car rûyê li ken min li wan meyze dikir û min bersiv nedida. Piştî ku ez bi tena xwe dimam, min ji xwe re digot, ez bi halê xwe dikenim û ez xemgîn dibim, ne li ser evîna xwe, ji ber ku kesê weke min ku yek kaxet di bêrîka wî de be, helbet ew ê bê evîndar be. Her roj ew xort berî ku serê xwe dîne û razê, bi destên xwe yên weke pênûsên zirav û xweşik, hêstirên çavê xwe paqij dikirin û gotinên xwe yên her car di anî ziman
باv tuneye, dayîk nexweş e û ez bi tena xwe me. Gava wisa bi xwe re diaxivî, hevalekî wî ji dûr ve lê guhdar dikir û pir xemgîn bû li ser rewşa hevalê xwe, ji ber ku xort ji hezirandinê pir westiya bû û derket bi hinekê li kolanê bimeşe. Wî galek di rêya xwe de dît, di çelle de cillî wî qetiyayî bûn, ba û baran dihat. Kalo bank li xort kir û got, ez nexweşim û bi min re tune ye, got ez dermên ji xwe re bînim. Xort lê meyze kir û di nava xwe de got, ev jî halê min e, lê tu kale ez jî ciwan im. Ew kaxeta xwe ji bêrîka xwe derxist û sê caran ber bi kalo vebir û vegerand. Bi kesir lê meyze dikir û digot, heger mirov yekî birçî têr bike, xweda wî ji bîr nake. Lê hewar ne xweda ew têr kir û ne jî yê feqîr, xizan, dewlemend kir. Xort vegeriya malê û ji hevalê xwe re got, hevalno, ez niha ji xwe re li karekî digerim û ez ê ji dev xwendinê berdim. Hevalên wî gelek nîqaş pê re kirin û hewil dan, got dev ji xwendinê neqere, lê mixabin. Xort biryara xwe dabû û çû odeya xwe û raza. Lê gava sehar hat û çavên xwe vekir, kes ji hevalên xwe li dora xwe nedît û pir matmayî bû û got, kanî hevalê min? Tenê li odeya wî nameyek li ser balgiya xort danîbûn. Xort li nameyê dirêj meyze kir û ji xwe pirs kir, ev çi name ye? Gava vekir û lê nerî, dît xewna wî hat serî û bîst kaxet pere tê de hebûn. Xort pereyan dihejmêre, çavên wî bihêstir û gotina xwe dubare kir û got, gava kesek yekî birçî têr bike, xweda kesî ji bîr nake. Ji nişka ve hevalên wî derî vekirin û jê re gotin, ne emin ên ku bihê li hevalê me dev ji xwendinê û pêşeroja xwe biqere ji bo pereyan. Xort kêfxweşiya xwe anî ziman û spasiya hevalê xwe kir û bi bîr û baweriyek tam tê gihîşt gohîn jiyan bi xêr e. Hevalên ku di tariyê de bi te re bisekinin hene û bi hev re xwe amade kirin û çûn zanîngeha xwe. Rihê alîkariyê pir xweş e û hevalên rast di tengasiyê de berî ronahiyê. Bi hev re alîkar bin û xwendin jiyan e. Spas ji we re. Hevalên hêja tenê yek şîret bi vî temenê xwe yî biçûk li civaka xwe dikin. Çekê yekemîn goparastina kesan bike pênûs e û yê goparastina civakê bike ew xwediyê gorajin wê pênûsê. Zanist pêşeroja û ronahiya vê civakê ye, li pênûsê û zanista xwe xwedî bin. Pere derin û tên, lê pênûs û pêşketina hişmendiyê nar û nayê. Demeke kurt e, di wê demê de hûn karibin xwedî bin li pênûsa xwe. Her wiha jî hevalên got di tengayê de berî ronahiyê yê got li pî te bisekinin hene û gotinek heyê jî dibêje, heger tu nebe mena xwe dinya wê xerab bibe. Ji ber vê yekê hîn dinya me bi xêr e û hîn kesê ku rihê alîkariyê di giyanî wî de hebe hene, ji ber vê yekê li pênûsa xwe bixwedî bin, li zanista xwe bixwedî bin, bêguman wê civak jî li we bixwedî bin. Gelek spas ji we re, her dem bimînin di xêr û xweşiyê de.